Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi seredanekê gihîşte bajarê Kerkûkê û çû çeperên şer. Cîgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê ragihand ku îro Serokê Herêma Kurdistanê seredana çeperên şer kir ji bo ku ji nêzîk ve rewşa çeperan bişopîne. Peyamnêrê Rûdawê li Kerkûkê ragihand ku di vê seredanê de Parêzgarê Kerkûkê Necmedîn Kerîm, Fermandarê Hêza Pêşmerge Mihemedê Hacî Mehmûd, Wezîrê Pêşmerge Mistefa Seyîd Qadir û Cîgirê Wezîrê Pêşmerge Enwer Hacî Osman, Emîndarê Giştî yê Hêzên Çekdar Cebar Yawer û Fermandarê Yekeya 10 ya Hêza Pêşmerge Cafer Mistefa pêşwaziya Mesûd Barzanî kirin. Peyamnêrê Rûdawê got jî di civîna li gel fermandarên Pêşmerge û aliyên siyasî de li bajarê Kerkûkê, Serokê Herêma Kurdistanê destxweşiya Hêza Pêşmerge kir û behsa rewş û pêwîstiyên Pêşmerge û êrîşa dawiyê li ser gundê Murre hat kirin.